Wekî ku me gotî paş saet 10 wê mêvanek me jî hebe mamoste Selma Silêman yek ji rêveberên çalakiya ber dergeha UNê. Tu bi xêrê hatî? Xêra Xwedî li we sax bî. Sax bî. Ji xwe berî çend rojan çalakiyeke protestoyî li ber deriyê UNê li dar ket. Ew jî ji bo bihabûna nirxê dolar bû û helbet buhabûna nirxê sotemeniyê mazotê. Çalakvanan hikûmeta Sûrî tawanbar kiribûn ku bi bilindbûna nirxê dolar û ji bo bilindbûna nirxê sotemeniyê mazotê ewan Rêveberiya Xweser tawanbar kiribûn. Ji xwe em ê bêhtir agahiyan ji te bigirin mamoste Selma. Bi xêr hatî destpêkê. Em wek çalakvaneke jin ji nêz ve te nas bikin. Navê me Selma Silêman. Ez çalakvan di eynê wextê de hevala partiyekê di hindira Encûmena Niştîmanî Kurdî de me. Ez destpêkê spasiya we dikim, spasiya ragihandina we dikim ji bo vê derfetê. Her hebin. Hûn kî bûn? We kar û bara vê çalakiyê hilgirtî ser milê xwe? Belê, em hinek çalakvan, çalakvanê Kurd di hundirê hin jê di hundirê Encûmena Niştîmanî Kurd Kurdî de bûn, hinek jê jî ji dervê encûmenê de bûn. Em bi vî karî re bûn. Ramana vê çalakiyê çawa hat we, çi hazirî û têkiliyên we ji bo wê hebûn? Belê, wek di hûn dizanin di vê demê de bi taybet krîzek aborî li cem me çêbû, giyabû asteke herî bilind. Me xwest em vê çalakiyê, me dî pêwîst e ku em bi vê çalakiyê rabin, em dengê xelkê xwe, kolana xwe, miletê xwe yê hejar bigihînin ew cê wek dibê Ew kesê ge îro vê heremê birêve dibe, ew ew kesê desthilat ge em ji wan re bêjin îdî giyayî astek wek dibê nema tê tehemûlkirin ser serê welatiya ve. Yek jê jî wek hûn dizanin sedema vê krîzê a ji aliyê ge nîzama Sûrî bilindkirina nirxê dolar dikir, lîstek lîskek pê dikir giyak astek gelkî bilind. Hûn zanin ev bilindkirin bandorek Bandorek nerênî ew jî li ser bilindkirina hemû pêdiviyê jiyana welatiyan ê rojane dikir. Ya di jî bi dû dihat di demek nêzîk de ev biryara Rêveberiya Xweser bi bilindkirina nirxê mazot û banzînê û bi taybet mazot ji ber ku dîsa em zanin ge her tişt û her pêdiviyê jiyana welatiyan ê rojane her tiştê di bazarê de Bilind dibe bi bilindkirina mazotê, gitê bi nan dest pê bike û muwaselata û her tişt. Belê birêz Selma di daxuyaniya we de ji bo çalakiyan Encûmena Niştimanî Kurdî ENKSê piştgiriya we kiribû. Belê. Hat zanîn hûn ji ENKSê ne. Belê. Ev tişt rast e gelo? Em wek mişter got destpêkê di te got hûn kî pê re bûn, mişter got em çalakvan in ji hundirê encûmena niştîmanî û ji dervê wê jî. Yanî em ji hundirê encûmenê de in û ji dervê wê jî ev tişkî neveşartiye. Mebesta sereke, meqseda sereke ji bo vê çalakiyê çi bû, armanc û peyam û nameyên we? Wek mişter got krîzeke aborî heye, ev krîzaya giyayê astek bilind. Em dixwazin ku bêtir jî bêtir ev mesela mazotê ge em bigihînin Rêveberiya Xweser dengê milet, dengê welatiya, dengê xelkê hejar ge ji vê biryarê vegerin. Ya di jî ez dixwazim vê bêjim û xelkê me jî nas bikim. Bi rastî peyama me ne tenê ji Rêveberiya Xweser bû, ji bo hikûmeta Sûrî jî bû, ji bo kiryarê bêtir a Anha dolar ne rêveberî tehekumê tê dike bi rastî ji ber gi desthilatek a herî wek dibê giştî Sûrî tev bi rêv dibe ew hikûmeta Sûrî ye. Ew ê nirxê dolar lîsk pê dikir gor berjewendiyê xwe teb'en lîskê pê dike lê timî ê go qurbaniyê derîbê datîne ew milet in. Di daxuyaniya we de we hikûmeta Sûrî, rejîma Sûrî tawanbar kiribû, tuhmet kiribû. Ge ew nirxê dolar bilind dike. Gelo agahîn we li ser vê babetê hebûn û çima ne rêveberiya xweser jî ku ew jî. Li aliyê nirxê dolar di wana jî. Na, na em dixwazin cuda bikin. Bi rastî wek mişter got mesailê nirxê dolar girêdayî bi hikûmeta Sûrî ve ew bilind dike. Wek serfa merkezî ew bilind dike. Di destê wê de ye ne di destê rêveberiya xweser de ye. Agahiyê me ji ber gelek wek dibê aborînas ê di aliyê aborî de derdiketin, şorevekarê aborî girê didin vê meselê bi mesela ge nîzam lîskê pê dike, ew dixwaze wek dibê van dolara ge daxîne sûkê bi nirxekî bilind û wê û ser me derbas bûyî jî wê demek din de îja dîsa nirxê wê daxîne di vir de wek dibê gor bercewendiyê xwe wek me got. Baş e, we di daxuyaniya xwe de jî bilindbûna nirxê sotemeniyê, mazotê, ku Rêveberiya Xweser ya Rojhilat û Bakurê Sûrî bilind kiribû û bûyî 75 lêreyê Sûrî. Gelo hûn dibînin ku ev çalakiya we wê bandorê li van biryaran bike? Bi rastî me em ji bo çi derketin? Em ti car hêviya qut nakin. Em ji bo vê yekê derketin. Ez bi hêvî me ku ev xwepêşandan cihê xwe girt. Gi encam bide, gi guh û mejîkî vekirî bibîne, gi da guhertin çêbibe, gi ev nirxê vê mazotê veger wek berê. Yanî ji xwe biryar derketî, bilind bûyî. Yes. Wê bi çi rengî dakeve? Yanî hinek aborînas jî girêdana nirxê mazotê girê didin bi nirxê dolar. Êdî dolar wa daket. Ema mazot wekî xwe ma ev çawa tê fêmkirin? Ey welleh dikare vê pirsê ji rêveberiya xweser bike. Em ê me ji me me xwest em daxînin, em da vê daxwazê bikin. Îja heger ew çilo dibîne bi rastî ji ber wextê rêveberiya xweser bersiva wê bilindkirina dolar bû ji wê yekê bi girê da. Niha va te kerem kir wextê tu dibê daketin mefrûd e wek bi hesanî jî dakeve. Baş e. We çima ev çalakî li ber deriyê UN'ê li dar xist? Ji xwe ne tenê UN jî li wir e, WFP jî li wir e, World Food Program, ji xwe erebiyayê jî Bernamij El Exdiyye El Alemiyê xwe li wir li dar xistibû ji ber çi? Belê, belê. Ji xwe va te hinek ji bersivê da jî û gelek rexne jî hebûn wek hûn dibînin îro çend roj ji roja me ev Ev çalakî li dar xist. Gelek xelk no çima li bar UN in, çima nizanim ne li cê bargehê hikûmeta Sûrî ne, ne li ber bargehê Rêveberiya Xweser in. Wek me got ji ber nama me ji du desthilatê îro ro hûn tev dizanin di hundirê Qamişlo de du desthilat in, yek jê hikûmeta Sûrî ye, di eynê wextê de jî Rêveberiya Xweser jî heye. Ev me xwest ev name bigihê her duwa. Ji ber vê yekê ya sisiya jî wek te got ev bargeha UN bargehek saziyên îxasî û munezematek duwelî bû. Me didît gin û ew jî wek dibê menî pêyim dixwazin ew jî û yan din wek me got ji bo ew baştirîn cografî bû ji bo name bigihê van hersî aliyan. Yan din jî ji bo meselê ewlehî. Ez karim bersiva belkî pirsek te jî niha ez zanim tê bêje we ruxse stendî yan nestendî ji ber me ti ruxse nestendî ji ti aliyan ne hikûmeta Sûriyê û ne jî rêveberiyê me ji bo mesela ewlehî, selamet û a kesê gi derkevin me dît ev cîhekî dewletî ye belkî wê baştirîn cî bi wek min got baştirîn cografyê bi gi wek xwepêşandanek wilo li dar keve. Baş e, gelo we tenê wek xwepêşandanekê li dar xist yan we peyamek da nûnerên UN'ê? Na, na, me ti peyam negihandin ti kesî, tenê sekin bû, wek dibê ev xwepêşandan bû, ew bi xwe name bû. Me tiştek negihand ti kesî. Ji ber em piçkî em dibînin heta ev. UN, ev munezemat saziyê pêv girêdayî ew bi xwe berî niha em çûne cem û derketin xwe pêşandana, me name gihandin wan, ewan bi xwe ji me re digotin di wî wextê gi me digihand wan, gino em jî wek bê ruxseta me, umûrê me hemû girêdayê hikûmeta Sûrî ve em distînin. Me dît wek dibê tenê pêşanden ew pêşandan ew nameyî bi xwe. Baş e. UN jî gotibû, WFP jî gotibû, em alîkariyê dikin, taybet xwarin. Hûn diçin li ber deriyê rêveberiya xweser protesto bikin. Wiha jî gotibûn piştî ku ji xwe çalakiya we li dar ketibû. Hê bi çawa ev çi rengî tê şîrovekirin? Wek miştergo belkî ew ne agahdar bûn heya talî nama me wek miştergo ji bo hikûmeta Sûrî bû, ji bo rêveberiya xweser di eynê wextê de bû, ji wan re jî bû erê ew dibêjin em pêşkêş dikin le ne di wê asta baş de ji ber îro ro hejarî nisbayê gelkî bilind bûye di herêma me de xelk gelkî ev ev nêzîkî heşt neh sal di vê krîza a berdewam kir hejarî çêbûye gelek malbat hene pêwîst in mehane bi alîkariyê ne go her Çend heyvan yan gi şeş heyvan salekê gi hinek alîkariyên xwarinê ji wan re bên pêşkêşkirin. Baş. Te behsa ruxsetê jî kir. Belê. We ruxset ji kîjan alî ve ji xwe nestendiye. We daxwaz ji ti alî jî nekiriye ku bê we biparêze. Lê hêzên asayîşê hûn diparastin. Bersiva we ji bo vê parastinê çi ye? Ji xwe niha te wilo got jî ê min ez jî ez çûm min got belkî wek her carê din wê wek astengî hebên wek em ê dîtina van kesê gi parastinê dike min bi rastî kes nedîtin li wê de. Tu astengî jî bi rastî tune bûn. Eva ya wek dibê. Berî çalakiyê û piştî wê jî li ser torên civakî yanî li ser Twitterê, ser Facebookê hat gotin ku hinek ji nav vê çalakiyê nêzîkî rêveberiya xweser in û ji bo wilo jî çav ser hatiye girtin ev çawa tê şîrovekirin? Bi Xwedê we ev pir jî kir we di eynê wextê de jî wek belkî rexnê xelkê jî girt qala torên civakî dike ino Telema tedamunek hebû bêtir ji enekesê û ehzabên siyasî ji otirê siyasî hatin bêtir girêdayî bû ser wê vê ev pirsa din jî tê dijî vê yekê. Ez dibêjim ev tiştaya ne rast bû wek mişter got çalakvanê me di hundirê encûmenê de bûn û ji dervî wê jî hebûn dibêjim kes alîgirê aliyê rêveberiya xweser tune bûn. Baş. Gelek çalakvanan nivîsîn ku ew çalakî ketiye resîdê rêveberiya xweser de ku hat parastin ew çalakî û diyar bû ku ew êdî derfetê dide hemû rengê çalakiyan an ku we alîkariya rêveberiyê kir. Em dixwazin vê bizanibin. Mamoste, em derketin wek mişter go tevgîn û em di hin çalakvanên belkî hinek alîgirê di hundirê Encûmena Niştîmanî de bûn, a partiya bûn, a îtarên siyasî bûn. Me nexwest ev çalakî li dar keve di bin navê ti aliyên siyasî. Ji bo bêtir miletê me xwe tê dibibîne. Ev kesê xwe nabîne li ser ti aliyên siyasî hesab nake. Ê me di vir de ev ji me re giring bû. Mebesta me ev bû, me xwest em vê yekê bigihînin. Me xwest jê ne xayet ne hisabat û umûrê siyasî bûn. Me xwest em vê yekê umûr micara me bêtir aborî bû, bêtir ev mesela aborî bû. Heger li ser rêveberiya xweser ket xizmeta wê jî em bi hêvî ne ku ev de ev xwepêşandan encama bibîne û bi cî bibe, wî çaxî wek dibê kî çi dibêje bera bêjin. Ji bilî hevalên Encûmena Niştimanî ya Kurdî Sûrî ENKS'ê, hin partiyên din jî hebûn. Wek nûnerên Partiya Pêşverû em tenê beşdar bûn yan ciwanê wan jî bi wan re bûn? Yanî tenê Partiya Pêşverû wekî nûner beşdar bûn yan jî ciwanê wa jî hebûn di nav wan? Min bi xwe min dît wek dibê wek partî wek di qiyadatê wan hazir bûn. Min ê rêxistina jinê jî ji wan didîtin. Lê ez nizanim heger ew xwe daxuyaniya wan wek partî bi giştî bû. Lê îja wek pirsa te û ciwanê wan ez ez bêjim hazir bûn. Ez nizanim vê yekê. Tu dibêje hazir bûn. Na ez bêjim ê jina evana a jê ez zanim wek şexs ez têkiliyê min û naskirina min bi wan re heye ê qiyadata û ê jinê hazir bûn. Yanî jinê ciwan bûn heme. Belê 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 hinek jê ez baş heval û dost in lê hazir bûn. Yafîte anku çi re dibêjin wekî lafîteyekê we hildabû hin ji wan cihê rexnedayînê bûn. Ji xwe yek ji wan jî El Cû Kafir bû. Belê belê. Gelo komîteya we çawa ev slogan bijartin, îxtiyar kirin? Bi rastî ez ê ji te re bi rastî bêjim. Ji xwe gimero wek tu bê tîrafê bi şaştniyê xwe bike ew cihê wek tu bê destpêka gimero pêş keve. Ev mesela van lafîta hinek nerînê cuda hebûn. Bi rastî ew bi xwe gerek kurdî ban û bi zimanê îngilîzî jî ban û bi erebî ban. Ez dibêjim ew kesê belkî wilo ji alîkî dê ji nizanim ez bi xwe jî faciîm ku çima wilo bû ne cihê razîbûnê bû li cem me. Lê min dît ne ew sedema mezin e. Yanî ew wek me got ew xwepêşandan namak bû. Ma helbet ji bo wed'ê aborî, ji bo birçîbûnê, ji bo ev krîza gi helbetek berdewam kir wê bigihê vê astê jî. Pi ev rexna xelkê belkî di cihê xwe de bû ez jî pê re bûm û îşele di carnî bê de em tecawiza van tiştê ev umûrinî hinkî îdarî tenzîmî kêmanî tê de hebûn. Ez jê. Ji aliyê kesayetan ve hatibû çêkirin yan komîteyeke, lijneyek tev da li ser vê yafîteyê li hev kirin? Ez bêjim gerek lihevkirinek hebû wek komît lê wextê hat çêkirin belkî nizanim ez bêjim hinek şaşbûn tê de hebû wek kesayetî şaşbûn tê dikirin. Jixwe pirsa me herî dawiyê jî li gor ku agahdanên we û torên civakî behsa roja çalakiyê jî kirin. Cih û wextê wê jî ji xwe diyar bû. Lê beşdar hindik bûn. Gelok sedem çi bûn? Derfetek hebû ku hevalên partiyên ENKS'ê tevlî vê çalakiyê bibin û bihêz bikin? Belê, ji xwe wek mişter got ev kar hat lidarxistin di bin ne îtarnî siyasî navnî ehzab û îtarên siyasî bi navê çalakvanên Kurd hat lidarxistin. Bêtir wek dibê nerîna me em bixwazin ew tiştê gi aliyên siyasî belkî hîsabatê wan hebin, helwestê wan hebin jê gi xwe didin paş em em karibin bidin pêş de. Me dixwest wek min got ew kesê ne girêdayî bi ti aliyê siyasî pê beşdar bibû. Ev tiştê bi rastî cê mixabiniyê yî û cê pirsê li cem me miletê me kanî. Ev miletê me bang jêr şand. Rast e hatin bes lê ne di wê astê de bû. Encûmena Niştîmanî bi rastî evaya jî ne yanî ga hinek rexna wan ino bû ket xizmeta ev tedamun hebû hayê encûmenê bi rastî ew wextê tedamunekê derxi ehzabê ji dervê encûmenê û di hundirê encûmenê de ev cê wek dibê şehnaziyê û tişkî baş ye erênî ye ne tişkî wek dibê cê rexnê ye. Çima ne bêhtir bûn belkî evaya îcavetgerij helwestê wan hûn dizanin Encûmena Niştîmanî ji gelek partiyan tê her kes jî nerînê wan jî cuda hene helwestê wan jî carna carna tiştnî wilo çalakiya cuda dibiş bo vê yekê belkî beşdarbûn ne di wê astê de bû ev yek. Belê ji xwe berî giz mijarê bigirîm yan kapat bikim we ti vexwendin ji kesekî rişandibû wekî çalakvanên kurd. Na na vexwendina me bi giştî bû, belkî we dît jî ew tesrîha derket ew bû wek dibê bi çalakiyê bi ji bo çi û cî û dem me hat yana ti tişkî wek dibê kesane. Wekî partî Na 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 ti car ebeden. Mamoste Selma Silêman yek ji rêveberên çalakiya li ber dergeha UN'ê her wiha yek ji serkirdeyên Encûmena Niştimanî ya Kurdî Sûriyê gelek spas bo vê derfetê. Spas ji wer jî ez dixwazim bes gotinkê bêjim ez dîsa dibêjim ez bi hêvî me ev çalakî cê xwe girt û guhin û mejînî vekirî bibîne guhertin çê bibe di wan daxwazê me xwestin de û bibe derfetek guhertinî din jî de banga min ez dixwazim hemî pêkhateyê civata me ji ehzaba bin ehzabê siyasî bin sazî û Munezematê ê sivîl bên, ê herî bêtir jî bi rastî mixabin gi rola xwe nalîzin niha ew kesê rewşenbîr in, ew kesê nivîskar in ser milê wan jî tê wek dibê gi vî miletî gi piştgiriya wî bigi bi rastî gi ji ber bi rewşenbîr ew kesê gi mileta mejiyê wan vedike û pêş dixîne welata çêdike. Spas ji we re ji bo vê derfetê. Gelek spas. Belê guhdar û temaşevanên me dûr neçin, Gulava sibehê berdewam e piştî kurtenûçeyên serê saetê yên erebî li gel hemkarê me Gulal Kasanî her şad û bextewar bin.